Aşxaneya Ciwaniya Xwarinên Gelerî ku di sala 2021 de hate vekirin û hemî karmendên aşxaneyê jin in. Aşxane di nava xwe de xwarinên wekî xerc, reçel, sehik, kek, şêranî û xwarinên gelerî hildigire. Di meha Remezanê de û bi nêzîkbûna cejnê re xelk zêdetir bi kirîna şêraniyê re têkildar dibin. Rêveberiya Aşxaneya Ciwan da diyar kirin ku armanc ji vekirina aşxaneyê parastina çanda berê ye.